Li Enqerê xaçereyeka hevdîtinê ya taybet ya xwendevanan û evîndaran heye. Ew jî pirtûkfiroşxaneya Dost e. 30 sal berê li Enqerê ev pirtûkfiroşxane di ciyekî biçûk de hatiye vekirin û jêra jî gotine banavê te Dost be. Sedema vî navî jî kesên ku hevalin an jî dostin dihatin ba hev sohbetên germ û dostane dikirin. Ji bo vî jî ev nav hatiye lêkirin. Gavasal borîne ev ciyê biçûk li Tirkiye aliyê gewrebûniyê da bûye ciyê yekemîn. Ana li Tirkiye pirtûkfiroşana herî mezin ev e. Êdî ev der li her derê Tirkiye tite nasîn. Gava yek li derê Enqerê jî bê Enqerê ev cî yekemîn wargeh dibîne. Ben Adana'da. Ez ji Edeneyê hatim. Zêde nayêm Enqerê. Lê gava ku têm heya ji min tê serdana pirtûkxaneyên dostan dikim. Ez vê weke firsendekê jî dibînim. Ji bo ku li vir cûr bi cûr pirtûkan dikarim bi dest xwe bixînim. Lê li Edeneyê mixabin ew qaz derfet nîne. Êdî ev der bûye navnîşan. Dema yek randeviyê bide hevalên xwe yekser dibe. Pêşiya ber deriyê Dost. Rêya kîjan heskerê xwendinê bikeve Kizlayê jênerevîn tê vê pirtûkfiroşxaneyê. Ji bo hin kesan jî ev der ser wan da bendeyî durust kiriye. Merhaba, ben Ceren. Silav, ez Ceren. Li Enqerê zanko dixwînim. Riya min gava dikeve Kizilayê, heya ji min tê ez serdana pirtûkfiroşxana Dost dikim. Ji bo ku êdî di ser min da bendeyîyek ji durust kiriyê. Heke pirtûk nekirim jî dixwazim li pirtûkan temaşe bikim. Kontrol edip çıkıyorum yani. Heke pêwîstî bi pirtûkekê bû, yekser ev navnîşan tê bîra kesan. Bav û kur, pêk ve hatine ku pêdiviyên xwe pêrgîn bikin. Ev kiryarvan bi galteyî dibêje, ez pirtûkê erzan, kurê min jî yê giran dixwîne. Oğlum Ev der pirtûkfiroşxaneyeke gelek fireh e. Ji bo wî jê dê vê derê de geriyaw lêkolînên dem dixwaze. Lê dixwazim bêjim ku ev der gelek vesanîne ku çavên mirovan bitirsêne. bazen ucuz oldu. Ev der pir caran jî ciyê hevdîtina evîndaran e. Evîna pirtûka û evîna dila bi hev re têne bestîn. Ji bo ku li vê derê pirtûkên ser evîndariyê jî gelek bal dikişînin. Öğrenciyim. Ez xwendevanim, pranî pertûkên evîndarî hez dikim. û yê klasîk jî an ku roman hez dikim. Mesela jarîn hostîn. Mesela Zarok, ciwan, pîremêr an jî pîrejîn hiç ferq nake. Herkes dikare ji bo xwe li vê derê tiştekî xwendinê bi dest bixîne. Ji bo vî jî pirtûkfiroşxana Dost ra dibêjin her tişt li dost dişên bibînin. Heke li dost nîne, li hiç ciyekê nîne. Tabii burası çok Cihê vê pirtûkxaneyê gelek fireh e. Ji bo vê jî lêgerîn li pirtûkan dem dixwaze. Lê dixwazim bêjim ku ev der cihekî wiha nîne ku çavên mirovan bitirsîne. Pirtûkfiroşxaneya Dost dikarim bêjim ku li her derê Tirkiye ya herî mezin e. Rojane teqrîben 15,000 zêdetir müşterî tên û diçin. Bi hezaran pirtûk li vê derê heye. Wexta ku ji bo yekê pirtûkek pêwîst bibe, hema navnîşana vê pirtûkfiroşxaneya hanê didin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.